Dayê Hediye tu bi xêr hatî kerem kir ji kerema xwe re ji me re vê serpêhatiya xweşî a wezîr û paşa dema derdikevin nav bajêr digerin. Ji me re kerem kir dest pê bike. Xwedê xêrê bi te di Xwedê ji te razî bi rehma Xwedê li dê û bavê te be. Te jî be. Ê padîşah û wezîrê xwe bi hev rîskê derdikevin digerin. Digerin li bajarê xwe. Dibê di kuça kêr derin mesele û dibê bînayîk heye qîzik serê wê di pacê de ye, çavê paşa keçikê dikeve. Çavê paşa keçikê dikeve, ê paşa mêrkê zengîn e, dilê wî dibijê. Neyse nimira derî soqaqê zane zatan bajarê wî ye. Gava tên malê Dibê wezîr, dibê ha, dibê tişkî ji te re bêjim, dibê bêje padîşah. Dibê filan soqaq, filan nimare, dibê yanî qîzik di wir de bû tu nas dikî qîza kê ye? Qîza wezîr e. Tu zana qîza wezîr e? Wezîr nabê qîza min e. Dibê padîşam xêr e îşellah. Lê te bijiyay qe wê li herê bidana min, minê wê berberî zêra bikirana, minê bixwestana. Ê dibê padîşam ew ya qola ye. Ew ça qola ye? Ê dibê ma ew qîz qîza min e. Wa qîza te ye? Wa ya tew padîşa dibê daha keyfa wî tê, dibê temam ew ya qola ye. Dibê temam dest keçika xwe jî qîza xwe jî bêje, ew jî dil dike. Temam padîşam dibê ez ê bêjim. Neyse dere malê dipeyivin dipeyivin peyv û peyv dibê qîza me ez ê te şî ser bêjim. Dibê du diya jî bêje. Qîza min dibê padîşa bi Xwedê te dixwaze. Ma yekî wek padîşa bi zavê min be. Ma ne xêra Xwedê ye. Dibê baba ser çava hema padîşa ku karibe qelenê min bide nikare. Qîza min çawa nikare qelenê te bide? Wê kare te berberî zêra bike. Çawa nikare? Baba weled wê nikare. Dibê çawa? Dibê qelenê min ku kare bide ez ê wî bistînim. Ê dibê temam qelenê te çi ye qîza min? Dibê qelenê min 15 mî 20 beran. Sî hesp. Sî hesp 40 hesp. Pêşter bêjim 50 qantir. Dibê 60 bergîr. Dibê 70 aqil not fikir. Eger kare qelenê min bide ez ê wî bikim. Qîzan vana qolayî ye. Kare te berberî zêra bike pêşter dibêjim. Pê dibê temam. Neyse gava dereba huzûra padîşah Dipeyivin padîşah dibê te çawa kir dibê wele qîza min wiha gotiyê û tişkî qolay gotiyê yanî dibê dişirmîş dibe padîşah dimîne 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 yawo dibê qîza te qîza min be torna min yawo yawo çawa ez padîşah me qîza te ji min baqiltir derketiye yawo çawa dibê tu zanî qîza te gotiye çi? Divê qîza te gotiye gava ku baba qelenê me, gava qîz 15 salî be, xort gerek jê mestir be, xort 20. Divê gotiye 40 jî ê 30 jî dîsa gênc e. Divê gava dibe 40 û 50 dibe hesp. Nav sala te re. Divê dibe 60 û 70 Dibê aqlê wî kêm dibe. Dibe 89 fikrê wî jî dere. Ê dibê vay ev 80 derbas kiriye wezîr. Qîza te heqlî ye wele. Heyfa qîza te tu erzan nedî yan tu nedî her kesî qîza min be. Wê çaxa îcarê dêmek vê keçik bîle ji me baqiltir derketiye. Mesela min diyara rehmet dê bavê godara ne şeytanê ber dîwara û înşela biecbînin van merselê ku ez dibêjim ê yanî zemanan e. Em way hevalê me kêm kêm îsan mane. Emrê me way dere 80 zêde derbas dike. Evan mersela hîn bi cahilî ji me re hatine gotin. Hûn jî biecbînin bi abone bin. Xwedê ji te razî be dayê mala te ava. Hema Xwedê li dê bavê te be. Înşallah camêrê temaşe bikin, ciwanikê temaşe bikin, biecibînin û qedr û qîmet bidin çanda zimanê me ku van serpêhatiyê me, çîrokê me yê berê ji bo bên gotin. Ku em qedr û qîmet nedin çanda xwe, kultura xwe, kê qedr û qîmet bi kultura me de? Em kurmanc bi xwe bi xwe gerek çand û qedr bi hevdû din. Belê, yanî.